Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana, insan weke madenê ne. Çawa hinek maden komir e, hinek jê zêr e, hinek jê zîv e, hinek jê demir e, hinek jê tiştekî dî ye, ya jî madenin hene qîmetê wa tune ye, însan jî wilo ye. Mesela wextê ku min li heyata sehabiya dimeyîzênin, sehabiyê ku beriya Îslamê nava topluma xwe de qenc bû, baş bû, camêr bû, piştî ku misilman jî bûye, Îslamê hemî xwe şik kiriye û zaten ji ber ku di beriya misilman jî bibe karaktera wî duzgin bû, ew însan diha bêtir pêş ketiye. Diha bêtir di nav toplumê de qebûl standiye. Mesela wextê em li Hezretî Ebû Bekir dimeyîzênin, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê ya Eba Bekir, te beriya ku tu misilman bibê te hîç zîna kiribû? Got na ya Resûlullah min zîna nekiriye. Te xerabî kiriye? Na. Te heramî xwariye? Na. Te di nav însana de dedîqodî xerabî bela kiriye? Na. Yan yek ji va ozellika tê de tune bû. Pêxemberê me got weke wê lamba ku hazir bê, fitîla wê tê de bê, sadece yekî ku te pêxê, çeqmekekî, çeqmeqekî ku te pêxê, tu hazir bûyî. Îca dibê sehabî jî malum e dereceyê wa ser hev re hene, wextê di heyata sehabîya dixwênê, Her sehabî madenek bû û ew sehabî li gora berê di cahiliyê de bê qerektera wî çi bû, piştî kete Îslamê jî ew qerektera xwe da Îslamê. Îro ez dixwazim behsa sehabîkî ji we re bikim, navê wî Zeydul Xeyl e. Zeydul Xeyl yanî kurê hespê. Wesfê wî leqaba wî Hesp bû. Dibe çima jê re digot Zeydul Xeyl, dibe çunku zehf hiş hespa dikir. Dibe hingî hespê wî hebûn, ji ber ku ji zarokê xwe bêtir hiş hespa dikir, navê wî danîbûne Zeydul Xeyl. Bije dibe însanekî wilo quwetlî bû, însanekî bejn û bala wî xweşik bû, dibe zemanê xwe de zehf yaqişiqlî bû. Wêje zilamek behsa wî dike, dibê di welatê me de xela çêbû, baran nehat, siqintî çêbû, dibê min raşte zarokê xwe û min anîne Hîreyê. Hîre bajarekî Îraqê ye, di neqebêna Necef û Kufeyê de ye. Dibê min zarokê xwe anîne wê derê û min li wê derê danîn, got min got ez ê çim ji we re xwarinê ênim. Dibê ez derketim, dibê tabî wê xwarinê ji ku hênê, wê çê diziyekê, yanî tiştek destê wî de tune ya, wê çê diziyekê, dibê min zarokê xwe li wê dê danîn û min ji xwe re got ku min goya ez ê ji zarokê xwe re xwarinekê hênim ya jî heta ez bimirim ez hewt vegerim. Yanî bê tiştek ez navegerime malê. Vije berê Erebê badiyê hebûn, erebê çolê hebûn. Mesela di çola de ereb hebûn. Vêga jî hene ji wan re tê gotin ehlê badiyê deve xwe dîtkirin. Vije dibên berê xwe da çolê, ez rojekê meşiyam li min bû êvar, min meyzan çadirek û hespekî wilo xweşik li ber wê çadirê ye. Got got ez ê vî hespî ji xwe re bim, da ez lê siwar bibim, da ez ji xwe re tiştine dî jî bidime hevdî. Dibê min xwe hêdîka nêzîkî çadirê kir û min hevsarê hespê vekir û el hespê min kir ku ez siwar bibim, yekî ji çadirê bakire min got ya dev ji wî hespî berde, vêya ez ê bi tîr û kevanê xwe te kujim. Dibê min hesp danî û min riya xwe dewam kir. Dibê heft roja ez meşiyam. Dibê artık hal di min de nema, min nizanîbû ez çawa bikim. Dibê meyzan gova çadireke mezin, çadireke xweşik û hevşiyê wê jî heye. Yanî cihê ku heywan tê de cihê deveha, min meyzan pişkulê heywana, rîxa heywana ye deveha jî heye. Got min got wela li vê derê nan ji min re heye. Di ber dora çadirê çûm û hatim meyzan kes nîna. Ez ketime hundir û meyzan însan yekî îxtiyar artıq emrê wî çûye hew ber xwe dibînê jevdeketî bûye emrê dirêj e yanî însanekî sedsal e bê ew. 90 sala emir kiriye. Dibê ez çûm meyzan gowa ew tenê çadirê de ya. Dibê meyzan di pişta wî de jî cîkî goyê kulo tê de xwe veşerê heya, dibê çûm ketime pişta wî de. Dibê bû danê êvarkî, bû êvarkî meyzan gova kerîkek deve hat. Kerîkek deve hat û zilamekî wilo bejna wî dirêj û însanekî wilo yaqeşiqlî û tam bi quwet, min meyzan gova hat yek di do jî pê re ne. Dibê hate binê çadirê destê bavê xwe maç kir û gote wa xulamê xwe got ka filan devehê bidoşin. Deveh kewlo qelew, dibê dotin, dibê tasek şîr anîn. Ew tasa şîr danîne ber bavê wî na, dibê bavî raşt ewê tasê qurtek veya du qurt xwarin. Îxtiyar e, qurtek du ve qurt ve xwarin û dîsa ew tasa xwe danî pêşiya xwe. Dibê piştî ku her kes wilo xafil bû vîna derkete derve, dibê min ji ber wî îxtiyarî raşte wê tasê û ez hingî birçî bûbûm, min ew şîr tev vexwar. Û min dîsa danî ber wî îxtiyarî. Dibê ji zilamê wî na yek hat, got, got wela bavê te îro maşallah îştehayî vekiriye got tasa şîr tev vexwariya. Dibê kêfa wî pir hat, dibê got vê devaha dî jî bidoşin, dibê dîsa tasek şîr anîn, dibê dîsa vî îxtiyarî raştê de û qurtek vexwar. Û dîsa danî ber xwe, ê dibê têhniya min neşikestibû, min dîsa raşte wî şîrî û min nîvî vexwar. Got min got ez tevî vexwim, heye şüphelenmîş bibin, min nîvî vexwar û min dîsa danî ber wî îxtiyarî. Dibê dûv re wî zilamî gote zilamê xwe, got bizinekê bigurênin, bizinekê bigurênin ji me re bixine şîv, dibê ji xwe re bizinek gurandin û goştê ji xwe re biraştin û tev de xwarin û dibê ketine xew de. Dibê meyzan got tam ketine xew de dibê ez ciyê xwe derketim û min çû min deveha nêr vekir. Deveh mesela di nav wa de yeke nêr wextê ku hebê ê mê tev didine pey. Dibê min ew ya seroka wa ew deveha nêr min hevsareyê vekir û min berê devê hevşî jî vekir û min ez derketim dibêm ew deve tev dane pêşiya xwe û ez ketime rê de. Ez ketime rê de dibê bû sibeh min meyzan got kes min taqîb nake. Dibê serê qederekî min pişta xwe di meyzan meyzan kes nîne. Dibê wilo saet bû weke deha wana yanî roj bilind bû dibê min reşatîkek dît. Min meyzan govayek ser hespê xwe ye û bi aliyê min de tê. Dibê wextê ku nêz bû min wî nas kir. Ew ê ku ew zilamê cusselî, ew zilamê quwetlî meyzan gova pey min ketiye. Dibê cih de ez ji devê paya bûm û min tîr û kevanê xwe derxist û ez sekinîm. Dibê ew jî hate nêzî min, ew jî li dûr sekinî, gote min got teslîm bibe. Got min gola ez teslîm nabim. Ev îro heşt roj e ji bo zarokê xwe ez li gepek nan digerim. Ez teslîm nabim. Got gote mezê got ez naxwazim te bikujim, teslîm bibe. Got min got tu ji ku zanê belkî ez ê te kujim. Got got ne tu nikarê min bikujê. Were teslîm bibe da ez zererê nedime te. Got min got ez teslîm nabim. Got gote min got mezê ne vêga ev deveha got ya nêr. Hevsarê wî destê te de ye. Mezê sê qul di hevsarê wî de hene. Gom go erê. Go gotem go yekê bineqêne. Gom go ya nîvî. Gom dî ji wê dûrbûnê ew tîr û kevanê xwe avêt di wê ya nîvî re derbas kir. Yanî wê qulka piçûçik dibê weke gosankî bi destê xwe di nava wê qulkê re derbas kê. Û dûv re dibe di her dûkê dî re jî derbas kir, got mezê ez karim te bikujim, were teslîm bibe da zererê nedime te. Bi meyzan got çaram nîne, dibe ez teslîm bûm, dibe hat şûr û kevanê min, tîr û kevanê min ji min standin û berê devaha vegerand û gote min got were li pişta min siwar bibe, li pişta hespê min siwar bibe. Dibê min li pişta xwe siwar kir û em ketine rê. Dibê bi rê de ji min re got, Vêga ez ê çi ji te kim? Got, min got ma tê çi ji min kê? Tê xerabiyê bi min kê. Ji duh dem heywanê te heta viranî, min te teeband, malê te dizî, ji xwe tê zererê bidê min, tê xerabiyê bi min kê, ma tê çi kê? Cezayê xerabiyê xerabî ya. Got na, tu yanliş düşünmüş dikê. Got însanekî bi muhelhil re şîr vexwê, ji eynî tasê destê xwe bidine tasekê, herdu ji tasekê şî eynî şîrî vexwin, ez wî însanî nakujim. Gom go tu ne Zeydul Xeyl î? Go belê. Gom go na xoxla tu tişkî ji min a kit, însanekî, camêr î, cesûr î, tu zererê hew didê min. Dibê gote min got zanê go zaten min zanîbû tu di çadirê de yî. Lê belê ev deveh ne ê min in, go ê min bana, te biribane jî ez pey te nediketim, beş te re bana. Ev deveh emanet in, ê xweha min in, ê go xayintiyê li emanet bikê ew însan ne tiştek a. Zilamê go zilam bê gerek xayintiyê li emanet nekê. Ji ev deveh jî emanet in destê min de, ji wilo mişt ez pey te ketim. Yoxsa însanekî bûbê mêvanê bavê min û li kêleka bavê min raza bê û ji tasa bavê min vexwar bê, ez ê çawa zererê dimê de. Were çend roja li cem cem min bimêne, hinek neyarê min hene ez ê bi wan re herbê kim, eger ez zora wa bibim bêm çi xenîmet ji wa stand ez ê dime te. Dibe sê roja li balê mam, dibe basqinî ser qebîlekê kir, dibe sed deveh anî. Dibe ew deve tev hediyeyî min kirin û dibe zilamê xwe jî bi min re şiyandin heta Hîreyê, heta Îraqê bi min re şiyandin. Evîna ji tay qebîlesî bû yanî dûr bû. Heşt roj mezê bi meşê hatiye, dibe zilamê xwe jî xistine kêleka wa deva guherin vî malî bi saxlemî bigihêne ciyê wê heta Îraqê ji vî însanî re bin alîkar dibe sed deveh da min. Îşte Zeydul Xeyl zilamekî halo bû. Zilamekî cesûr bû, zilamekî comerd bû, zilamekî hurmetkar bû. Je malûm e mezê di cahiliyê de jî hewqasî qedrê bavê xwe girtiye, hewqasî emanet ji emanetê re mesela saxlem maye, carna însan bi hereketekê Xwedê Teala hîdayetê dixê nesîbêkî. Xwedê Teala qenciyê dixê behrayekî, şerefê dixê behrayekî. Dibê wextê ku pêxemberê me hisiya ku va pêxemberê me li Medînê pêxembertiya xwe tabî li wê dirê îlan kiriye û li wê dirê sehabî û dewleta îslamê qurulmîş bûye, piştî ku hate guhês Zeydul Xeyl ku wela ez ê çim ka bê ev pêxemberekî çawa ye. Dibê gelek hevalê xwe dane dora xwe û ji qewmê xwe hinek dane hevdî û dibê hate Medînê. Hate Medînê, dibê wê kêlîkê Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem xutbet xwend. We'z û nesîhet sehabiyat kir. Pêxemberê me digote sehabiya, digol vî welatî însan ji Lat û Uzza re, ji pûta re îbadetê dikin. Helbûkî gereke însan ji Rebbê xwe re îbadetê bike. Yanî Xwedê û Resûlê Xwedê ji wa pûtan ne çêtir in. Ji bedêla ku hûn ê hij wa pûta kin, werin hij Xwedê bikin, hij Resûlê Xwedê bikin, da hûn bi wê hijyêkirinê herne cennetê. Qenciyê bikin, başiyê bikin. Wextê hûn başiyê bikin hûn ê herne cennetê. Ema wextê hûn xerabiyê bikin hûn ê herne cehnemê. Pêxemberê me ev ayet xwend got, Innel ebrara lefî neîm we innel fuccara lefî cehîm. Însanê qenc, însanê baş di nîmeta de ye, di cennetê de ye û însanê xerab jî di cehnemê de ye. Ji ber wilo însanê ku hiş xwe bike, gereke qenciyê bike, gereke şerîk û ortaqa ji Xwedê re çêneke, sadece Reb olaraq Rebbê xwe nas bike. Dibe ev we'z dida, dibe Zeyd wilo li pêxemberê me meyzan, şekl û şemala wî meyzan, qelbê wî nerm bû. Hevalekî wî li balê bû, ew jî mezinek bû, wextê derketine derve got wela ez we'zê vîna li xweşiya min neçûn, got ez misilman nabim, dibe dev ji wa berda û pêxember re jî neştexilî, çû Şamê ew bû fila. Filatî qebûl kir, ema Zeyd û hevalê xwe yî dî, wextê pêxember ji mînberê hate xwarê, hate ba pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem, got ya Resûlallah, got eşhedû en la îlahe îllallah. Ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Got, Ez şahdebûnê didim ji Xwedê pêştir ti îlah tinin û ez şahdebûnê didim ti jî Resûlê Xwedê yî. Pêxemberê me aleyhisselam got kî? Got ez Zeydul Xeyl im. Pêxemberê me aleyhisselam got na, got tu Zeydul Xeyr î. Yanî xêr bi hela te ketiye, tu ne haşa hespî, tu xêr î, xêr î, tu bereket î. Ber navê te Zeydul Xeyr bê. Divê piştî wê tarîxê navê wî bû Zeydul Xeyr. Ê ku xêr tê de heye. Bije Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got heydê em herine mala me, hinek sehabî jê weke Hezretî Umer, Hezretî Ebûbekir pê re çûne malê, dibê li malê mîndereke Pêxemberê me hebû. Mînderek artıq bê çiqasî mezin e, Pêxemberê me aleyhisselam got ya Zeyd a ji te re ser vê mînderê rûne tu mêvan î. Got ya Resûlallah got di huzûra te de ez ê çawa ser mînderê rûnim? Got, Pêxemberê Xwedê tê li erdê rûnê, ez ê ser mînderê rûnim. Got, Na wela ez narûnim. Pêxemberê me got, Tê rûnê. Dibê sê cara pêxemberê me dayê wî sê cara vegerandiye, cara çara mecbûr li serê rûniştiye. Gotiye, Ya Resûlallah, wellahî tu ne qral î, tu ne milûk î. Got, Qral bane, tu milûk bane, tu mezinek bane, di heyatê de Te qoltixê xwe nedida kesî. Ji xwe qoltix jî li mala te nînin, mînderek e, tu wê mînderê jî didê min. Yanî qiralek bana, mezinek bana di heyatê de ew mîndera xwe ji bin xwe dernedixist, nedida qarşî teref. Vije Pêxemberê me aleyhîsselam got ya Zeyd, got min navê te bihîstiye, got hineka behsa te ji min re kir. Got gelek însan hene tên behsa hinek însana dikin dibê halo ye halo ye halo ye dûvre wextê ez wa dibînim gava ne wilo ne. Yanî wesfê wa zêde dane. Ne li gora wesfê xwe ne. Lê belê behsa te ji min re kirin ê te tu zêdeyî wesfê xwe yî. Yanî tiştê ku xelkê gotiye tu ji wê deha baştir î, tu ji wê deha qençtir î û ez te de du xesletê qenc jî dibînim. Yek jê tu îşê xwe saxlem dikê, tu wilo ecêle nakê, ya duwa jî tu zilamekî helîm xuya dikê. Yanî hewqa tu quwetlî yî, tu guçlî yî, pêlewan î, ema hilm li ser te xuya dikê, tu helîm î, helîm, tu helîm î û wextê tu îşê xwe jî dikê tu saxlem dikê, tu tê de ecêle nakê. Dibe ku ya Resûlallah ji bo vana ez teşekurî Xwedê û Resûlê Xwedê dikim. Yanî Xwedê Teala ev ozellik dane min û madem ki ev ozellik qenc in ez ji Rebbê xwe re şikur dikim, teşekur dikim. Bêje ku ya Resûlallah ku ez dixwazim tu misaedê bidê min û tu 300 zilamî bidê min ez vegerime welatê Îraqê El wê dê bi Rûm û Bîzans re mucadelê bikim, ez ji wa ji axa Ereba derxim da ji vê derê herin û ew der bibe musluman. Pêxemberê me goya Zeyd hê ne wextê va îşa ya. Go hê wextê wê maya, go vêga wilo ne lazim a. Bêje dibê du heftiya li Medînê maye xwe elimandiye îslam û muslumantiye, ji pêxemberê me izin xwestiye gotiye ya Resûlallah Musaeda te hebe ez ê vegerima qebîla xwe de ez wa jî bên me ser riya heqiyê, ez wa jî bielmên me misilmantiyê. Pêxemberê me îzna wî da, dibê bi zilamê xwe re kete rê de, dûv re pêxemberê me eleyhîsselam got wele Zeyd eger bi nexweşiya Medînê nekeve, di wî zemanî de li Medînê huma hebû yanî sitma hastalîke pîs hebû, însan nexweş diketin, ê ku ji derve ve hatin nexweş diketin, pêxemberê me dua kir dûv re ew nexweşî xilas bû. Vêce di wî zemanî de hebû pêxemberê me got got Zeyd, ew jî mucîzeke wî bû, got got Zeyd bi vê nexweşiya Medînê nekeve wê gelek tiştê mezin kê. Vêce dibê bi rê de wextê ku çûn dibê Zeyd nexweş ket. Ew êşa Medînê, ew sitma Medînê pê ket, dibê dibê ecêle kir ku bigihê qewmê xwe ku de ez Îslamê we ji wa re bêjim, Pêxemberê me mektûbek jî dabûyê de û di wê mektûbê de hinek hediye jî jê re yanî hinek erazî jî jê re hediye kiribûn, dibê bi rê de wefat kir, rehmet kir. Yanî dibê negiha ku gunehekî bikê. Yanî ew musulmantiya wî û wefata wî ji ber ku nêz çêbû Zeyd negiha ku gunehekî jî bikê. Bije dibê wextê ku. Ew hevalî wî vegerahane qebîlê, pîrekayî meyzan got va hespê Zeyd kes ser tune ya. Fêm kir got mêrê rehmet kiriye, dibe hingî qeheriye, aciz bûye û mehzûn bûye. Tabî wî çaxî ji hê îslam misliman jî nebûbû, dibê ew firaxê li ser hespê agir berdaye wa tev şewitandine, dibê di nava wa eşya de jî ew mektûba pêxemberê me jî hebû, dibê ew jî di nav de şewitiye. Îşte mezinin ji ber ku di cahiliyê de qedir dida bavê xwe, qedir dida emanetê, sozê, Xwedê Teala çi kir, îslam kire behra wî û musulman bû û di yanî hê musulmantiya wî dûvdirêj jî nebû, beriya ku gunehkî jî bike, Xwedê Teala ecel anî pêşiya wî, rehmet kir û Xwedê Ezze Wecelle jê razî bû çimkî musulman bû. Ji Xwedê Ezze Wecelle rehm û îhsana xwe li me jî bike. Xwedê Ezze Wecelle li musulmana teva were rehmê. Xwedê Ezze Wecelle dîn û dinya me xweş bike. Xwedê Ezze Wecelle me negerêne ji xeraba, daîma me me di lîsta qenca de bide nivîsandin. Xwedê Teala me bixe hevalê qenca. Xwedê Ezze Wecelle hefza me ji agirê cehenemê bike. Xwedê me û ehlê me û eqrebayê me û dê û bavê me û zarokê me û zuriyeta me ji cemî'ê qeza û bela muhafaze bike. Xwedê Teala daîma ya sehl bixe behra me, ya rehet bixe behra me û Xwedê Ezze we Celle me bi tiştê ku em nikaribin hilgirin me îmtîhan neke. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.